ایرو وەکو دەربەزبوونا 3 ساڵە لەسەر شەهیدبوونا 8 پێشمەرگەیەن ڕۆژ di şerê hejda şeعبî de yanî wekû rêxistina leşkerê roj û wekû rêxistina Domîs ya Partî Demokratîk Kurdistanê Sûriya wekû saziyê şehîda medî dil ser me wacib e em îro seredana malên bavê va şehîdên qeder bilind bikin. Yani ji ber pêşmergên roj destpêka damezrandina wa sala 2012 de heta wekî niha hatine perwerdekirin li ser rêbaza پیروز رێبازا بەرزانیە نەمر سەر پرۆژێ نەتەوی پرۆژێ کوردایەتی خزمەتە خاکا کوردستانی بکلکوی دەرێبێ هەروەها لەشکرێن ڕۆژ دەستپێکا شەرێ حەشد داعش دە قەهرەمانیên herî mezin tomar kirin li dîrokê de هەروەها 2014 de gelek hazir bîn şerên giran ser wa de hatin destanên mezin de pêşmergê roj tomar kirin navê wa tîpê zêrîn hatin nivîsandin dîroka Kurdî de herwiha şerê hejda şeعبî de 2017 de 26/10/2017 ew êrişa mezin ya dijminên Kurda dewletên dorûber hemî dijminatiya milletê Kurd kirin û êrişî Kurdistanê kirin her pêşmergên roj rolekî xwe yî qehremane tomar kir di şerê Eyn Ewêz de di şerê Sihêla de di hemî çeperê şer de karî xwe isbat bikin çawa karin dijmin ji nav bibe û dijmin bibazîne û dijmin destevala rêke li ser bajarê jê hatî de ji ber şerê hejda şeعبî ne wekû dewletekî tinê hikûmeta Iraqî riyaseta Ebadî ne ew tinê bî hemî aliya çi hikûmeta Îranî bî çi Hizbullah bî çi mêlîşiyatê hejda şeعبî temametî hücûmî Kurdistanê kirin heta hinekî bêdengî ya mujtemeî duwelî jî hebî lêbelê qehremaniyan pêşmerga pêşmergê yekem Cenabê Serok Mesûd Barzanî qehremaniyan hemî pêşmerga karî çawe wî dijminî bibazîne wî dijminî bişkêne wî dijminî dwa xiyalên wan xav bike û bizîvirin li ser cihê xwe me ji ber welê dît îro berê me 8 malbatên şehîdên leşkerê rojin malbatên wa şehîda roja zarê wa şehîd ketin çawa dayîkê wa û babê wa daber lîliya û herî yekî xwestin dukurê wa û keçê wa bikevin cihê wa de û dîsa berê xwe bidin bi wê pêşmergetiya rûmet û şeref û hîfazê serxaka Kurdistanê bikin ji ber îro aramiya Kurdistanê hemî fedla xwîna şehîda ye hemî fedla pêşmergên qehreman ew pêşmergê sengerê şer de çawakarî tomar bikin çawakarî mêranî û mêrxasiyê bikin çawakarîn wî dijminê hebibazînin ji ber welê me dît îro em serxweşiya yekemîn Cenabê Serok Mesûd dikin ew ê îro xwedbînê xwediyê pêşmerga ew ê xwediyê projê netewî em serxweşiyê li Encumena Niştîmanî Kurdî dikin em serxweşiyê li Partî Demokratîk Kurdistanê Sûriya dikin em serxweşiyê li hemî binemalên şehîdên berz û bilind dikin em dibêjin em soz û peyman didin em ê ser vê doza he li ser vê rêbaza hey pîroz kar û xebat û xizmeta kurdayetiyê bikî em ê her tişta lazim bibe canê me ji be em ê bidin berxaka Kurdistanê de ji ber welê pêşmergên roj ملحمة هري مصر ملحمة عين عويز شرع عين عويز بي يا سحيلا بي بيشمرجين ميدي دفري بردي وحميد آلية چپري شرده كاريفي دجمنيها بشكينه ايرو كردستان آرامي وخشيتي ده هبه ام حميد وي باوريه دنن او بروجي جناب سروق مسعود وي بهيل ملتي كرد بگه مافي خوا چقا دجمني كردا نحزين كردا چقا شر و نخوشی لسر کردستان دبینه لیبل کردستان وی چه به و نب ایرادا و کسا ایرادا کردایتی ایرادا ریبازا برزانی ایرادا کسی خیرخواز کسی خاکا ولاتی خواب پارزه و بفضل و کردستان چه به وی پروژه نتوی هر وها ام سرخوشیج حمیاره دیسار دبیجن و ام دبیجن بجی پیشمرگه بجی کرد و کردستان
و سرشوری و مرن جه دجمن کرداره او دجمن هوف او هر دیرو که ده تعدایل کردا کری و هر ساغبن حمی مالبات شهیدا و شهید ساغن و شهید نامرن